Jinên Kurd ez ê tiştekî bêjim lê ji min aciz nebin. Gelek ji wan dema ku temenê wan jinan meselen dibe 60, 65 sal êdî xwe pîr dibînin. Her yek ji wan 10 15 nexweşiyan ji xwe re peyda dike. Meselen hez dike yek jê re bêje tu nexweşî kêfa wê tê. 60 65 sal ne tiştekî zêde ye. Wê rojê min lêkolînek xwend, navendeke lêkolînan ya Rûsî amade kiribû, dibêje 65 sal êdî temenekî naverast e. Yanî tu eger 65 salî bî tu ne pîrî ne jî kalî. Xwe wisa xwe navêje erdê xwe pîr û kal jî nebîne. Gotina min li ser çi ye? Binêrin li Dêrezorê pîrejineke 85 salî 85 salî şaş nabêjim rast dibêjim. Navê wê Atiye ye lê çi Atiye ye? Tevî ku çavên wê baş nabînin jî ew rojane di çemê Furatê re melevaniyê dike yanî sebaheke yaman e ne tenê ev xelkê navçeyê jî fêrî melevaniyê fêrî sîbaha avjeniyê dike. Atiye Seîde navê wê dibêje ew ji 15 saliya xwe ve melevaniyê dike, avjeniyê dike heta niha jî ji aliyekî çemê Ferat bi melevaniyê xwe digîne aliyê din. Atiye eşkere dike ku wê heta niha zêdetirî 100 kes ji xeneqînê jî rizgar kiriye, xewaseke gelekî zîrek e. Ev jina temenê wê 85 salî, çavekî xwe ji dest daye, çermê wê qurmiç ye, lê baştirîn melevana Dêra Zorê ya Sûriyê ye. Atiya rojane diçe ser çemê Feratê, xelkê fêrî melavaniyê dike. Carna ji bo pozlêdanê li ber çavê ciwanan seriyekî li nava avê dide. Ji nava avê derdikeve û dibêje, Ev e awayê rastê melevaniyê. Ji temenê 15 salî ve min hez dikir melevaniyê bikim. Berê ez demek zêde di nav avê de dimam. Heta min dikarî. Kesên egera xenqandina wan hebû min ew rêzgar dikirin. Niha temenê min 85 sal e û hê jî hez dikim melevaniyê bikim. Ji vî serî heta vî serê din melevaniyê dikim. Tişta ji min bê dikim bo alîkariya kesên din. Atiya teknîka vegerandina henaseyê bi rêya kuşarxistin ser pişikê dizane. Her kesekî ji nava avê rizgar bike, xwe tavêjê ser û dibêje, eger piçek oksîcîn di pişika wî de mabe, bi izna Xwedê jiyanê lê vedigerînim. Atiya heta niha bi kêmanî 100 kes ji mirinê rizgar kiriye. Min karî 100 heta 100 û hinek kes ji mirinê rizgar bikim. Hinek ji wan piştî guşarxistina ser wan eger piçek oksîcîn di pişka wan de hebûya li jiyanê diman. Ên din dimirin û ji dest me diçûn. Bi vî temenî Atiya rojane bi kêmanî du caran çemê Feratê qut dike. Xelkê gund fêrî melevaniyê dike û bûye cihê şanaziya kesûkar û xelkê navçeyê. Atiya wêneyê serdema bûkaniya xwe de leqandiye. Her roj bo dema xwe ya berê keserê dikişîne. Diyar dibe ku bi gêncî keçeke ciwan bûye. Atiya dibêje, Ji vî wêneyê piçûktir bûm dema ku min melevanî dizanî. Xelas. Berê em got 65 sal gotina xwe paş ve vedigerin. 85 sal. Êdî ji nav jin şim ji nav pê ve ji nav şim ve. Eger jineke Kurd emrê wê bibe 85 sal bêje ez pîr bûme. Nexweşîn min peyda bûne ez xwe qebûl nakim divê binêrin Atiye 85 salin temenê wê xwe weke şebûtekê davêje nava çemê Furat.